Belê temaşevanên hêja li ser van mijaran û mijara Herêma Aram ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ji Elmanya Birêz Enwer Naso siyasetmedar li gel me ye. Dem baş Birêz Enwer. Dem baş te û temaşevanê te. Birêz Enwer hin jî derên rojnamevanî wek ku raporta me de jî hatiye dibêjin ku Tirkiye razîbûna êrîşkirina Rojhilatê Çemê Feratê ji Rûsya wergirtiye. Ew razîbûn li hember çi ye û di vê derê de rola Emêrka wê çi be? Êvar baş ji te û temaşevanê re. Bi rastî rewşa Sûrî li hebikê rewşek tevlihev ye û gelek sînaryo di hundirê rewşa Sûrî de tên meşandin. Mixabin jî wek ku em tev dizanin xelkê Sûrî îro ji dervî bazaranê, ji dervî danûstandinê ku di navbêra van dewletê ku îro xwedî bandor in di hundirê dewleta Sûrî de û ev tiştekî eşkereyî û berbiçav e. Cêm Xavinî jî ji xwe di nefsa di eynî wextê de got, Em opozîsyon vê yan jî lê rejîma Sûrî û desthilatdariya wî a ku tê naskirin. Her wiha jî ev kesê ku ew jî xwe dike desthilatdar di hundirê herêmê de tev de ji dervî van bazara dibe. Lê di baweriya min de ez dibêm heta dawî rast e hinek dever Rûsya û rejîmê û hevalbendê xwe wek vê qezenc kirin derbasî wê bûn van demê dawî de. Û Tirkiye bi daxuyanî kirin ku ne gelkî razî ye di baweriya me de ew kêm wê teqîq di nav wan tevî li ser van xalê hatî çêkirin. Lê wê ne heta dawî ber bi vê rewşa ku heyî de divê wê here. Ez dibêm herêma me heta ana de li gora tiştê ber bi çav tiştê kesê ku ku siyasetê çopînin û çav dêrê tê deverê ne. Emrîkî û hevalbendê xwe jî dê devera hanî ez bên nas kêrin heta dawî Tirkiyê û tecrûba ew ezmûna ku li Efrînê mixabin hate encamdan wê neyê encamdan. Baş e birêz Enwer te jî niha behsê kir derbarê pêşveçûna rejîm û Rûsiyê li herêmên Idlib û Hemayê. Tirkiye bêdeng bû bi tenê xalên çavdêriyê yên ku li Morekê yan jî li bakur başûrê Hemayê û Idlibê bi tenê xalên xwe diparastin. Ew bêdengî li hember çi bû gelo? Ew bêdengiya hanê ew îtîfaqa peymana ku di navbêna Tirkiye û Emrîka û peymaniyê de ku hatiye Îmzekirin tên hemberî wê bû. Yanî ev yek ji xalê ku Tirkiye wek li ser xwe qebûl kirî ku hûn dizanin pê jî Rûsya jî danûstendinê Tirkiye û bi Tirkiye dikê dû distînê jî û li hevdu par jî dikin. Wek berî ana jî min gotin û çawa Rûsya Efrîn spart dewleta Tirkî. Ew jî yek ji van xalayê bêdengiya Tirkî ji bo ji ber ku ew peymana ku bi Emrîka hatiye emzekirin û derbasî devera wek bên Kurdistana Sûriyê bibin û ew mintiqa Reqa û Dêra Zorê ku heger ku Tirkî îtîfaqî hêdî hêdî pêş dihere ne wek ku tiştê ku tên berbiçavkirin û Ji 5 heta 14 kîlometreyê qonaxê ewil de em nizanin ew qonaxên bên wê çawa bin. Baş e Tirkiye çima dest ji gefên xwe bernedaye? Gelo ew ji rêkeftina Tirkiye û Amerîkî ne razî ye? Dixwaze 30 kîlometran yan jî 32 kîlometran 20 milî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe yan jî ser sînorê Tirkiye û Sûriyê? Baweriya min dê yanî welatê gava ku tifaqî çêbibe û bê emzekirin gava di navbêna 5 û wek di qonaxa yekê de wek tê gotin di navbêna 5 û 14 dê ê ku karibî 14 kîlometre derbas be kare tifaqê bi wê dewleta din hevalbendê xwe re bike wî 14 bike 30 kîlometrî jî. Lê ê me di baweriya min de em miletê Kurd belkî ev doza Encumena Niştimanî Kurdî bû zû de bê û me kar jî encumenê kir no deverê Kurdî seraserî Kurdistana Sûrî têkeve bibim deverek aram xelkê Kurdê Sûrî û kêm netewên di hundirê wê devera hanê de bin wê de de bi aramî bijîn û tê ew nakokiyên gelkî mezin di herêmê de tune bû. Ev daxwazî bû. Belkî me nikarîbû heta dawî bi warekî diplomasî bi ya bi rengekî ji renga de me nikarîbû xelk qane bike. Lê îro berjewendiyê van dewletana tê xwestin ku vê devera mayî. Ji Kobanê hetayî sînora Dêrikê yê vê vê devera hanê bikin deverek ewlehî ne aramiyê gotina gotina aramî ne gelekî dirust e lê ew ji ber metirsiyên wek gotinên gotin di xalê yekê de no metirsiyên Tirkê hebekî kêm bikin yanî. Yanî birêz niha carê herêma ewleh dihate bikaranîn lê vê dema dawiyê de herêma aram tê bikaranîn tevî ku di rêkeftina Tirkî û Amerîkî jî hate xuyakirin. Herêma aram bi giştî hûn çawa lê temaşe dikin ew ê di berjewendiya Kurdan de be yan na? Rola Kurdan di wê herêmê de wê çawa be? Bêguman ne min got daxwaza Kurda ye ku wa bû. Lê ku devera Kurdî cê bi temamî nekeve bin vê vê qonaxa devera aram de ew ewlehî de bi rastî wê ne gelekî baş bi ji Kurda re li paşeroja Sûrî dibê. Ez dibêm a baş ew e ku devera Kurdî seraserî wê tev têkeve vê vê proja hanê de. Û ev proje hanê hebûna Amerîka û hevalbendê wê yanî garantiyeke ku rewşa ku hat li Efrînê kar anî, ew rewşa hanê li vê dikê dubare nebe, xelkê me li cihê xwe bimîne. Lê garantiyên herî mezin ew e ku divê ji îro pê ve bê naskirin ku kesê vê devera hanê bi rêveber rêveberiya wê dikin. Emrîka û hevalbendê xwe ne. Ji ber wilo jî çi kêmaniyên ku di deverê de çêdibe a ku ew wek ku ew tê naskirin Rojhilatê Feratê de ew berpirsiyarên di ber heme her tiştê wê de be. Di ber girtinekê de be, di ber rêgirtina li ber karê siyasî be, li ber çalakiya be, li ber çi tiştê wilo be, baweriya min divê em rasterast ji Emêrka bixwazin bi îro ev devera hanê kontrola te de ye û bi talî ti berpirsiyarê hemî tiştê ku di hundirê vê devera hanê tê kirin. Yanî li şûna li şûna Qesedê birêz Enwer, Qesedê û YPG'ê em zanin ku ji wan herêman xwe vekişandin di qonaxa yekem de li şûna wan kiyê kîjan hêz dê cihê xwe bigirin? A vaya ca ev bên divê ev nefsa yanî Amerîka û hevalbendê xwe û îro wek hûn dizanî jî pêşxeriyek heye ku Fransî agahiyê Amerîkayê heye û Brîtanî jî jê hene û Ewropî bi tevayî jî piştgiriya wê jî dikin. Em jî dibêjin ev pêşxeriya hanê dê gerek bimeşe. Lê mixabin gava ku tu li eqliya vê rêxistina hanê dibîne û menzûma PKK'ê bi tevayî tu bibîne, Rokê ji roja miletê Kurd û tevgera siyasî Kurdî qebûl nekirin. Ne li Kurdistana Sûrî tenê de, ne li Kurdistana Tirkî de ezmûn û tecrûbe dû dirêj hene bi van re ji bo wilo nayê qebûlkirin û nikarin jî li Kurda re bi taybet Kurdê ku xwedî rol in, xwedî ezmûn in di hundirê devera xwe de. Ez dibêm divê ev dewletana îro peymaneke nû bi dexta xwe be ku tevgera siyasî kurdî li hevdû vegerîne û karibin îdarak nuh demikî a bê avakirin û hêzên ku xwedî destê wan paqij ku destê wan di xwîna kesekî de tune ne ewana bedîl in ku bê derbasî mentiqê bibin û bi vê mentiqa hanê de birêvebir birê bibin. Ew jî wek hûn dizanin pêşmerge roj in û kesê ku di hundirê îro Kurdistana Sûrî de ne jî ku xwe xelkê Sûrî ne ku karibin berevaniyê li ber miletê xwe de bikin û parastina wan î ewlehî bikin. Eger ew lihevhatin çê nebû birêz Enwer, metirsî çi ne? Eger ew lihevhatin ya ku tu niha behsî dikî di navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê çê nebû, metirsiya çarenivîsa doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Bi rastî heger ku hevpeymaniyek nû û îdarak hevbeşî nûh mişterek di nav pêkhateyên herêmê û Kurdistana Sûrî di tevgera siyasî Kurd de bi temamî neyê kirin, Em ê rokê bibînin ku îtîfaqiyek hat kirin di navbêna Tirka û Rûsa de be, Tirka û Emrîkana de be, Emrîkan û Rûsa de bin ku di şev û rokê de Emrîka ji deverê dibikişê ya nîzam li ser serê me be ya dîsa hinekê din bên derbasî deverê bin bê garantî ji deverê re tune be. Lê garantiya herî mezin ew e gava ku em em destê xwe wek dibên deynin ser birînê û bixwazin ev miletê ku mayî li ser erda xwe bimîne, li ser xaka xwe bimîne, Ew e ku tevgera siyasî Kurd û bi taybet Encumena Niştimanî Kurdî. Berî ana jî me digot bedîlê siyasî ye û dê beşdarî beşdar bibe di hemî tiştê ku ku heye di vê devera hanî. Baş e birêz Enwer, Serok Mesûd îro dilgiraniya xwe derbarê pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê da diyarkirin û bêguman ev ne cara yekê ye, ev çend car in borî jî dilgiraniya xwe ji pêşeroja gelê Kurd dabû diyarkirin. Gelo pirs di vir de ew e, rast e Kurdan bi giştî alîn Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tu garantî di destûra Sûrî de, di pêşeroja Sûriyê de nestandine û rola wan ne zelal e di pêşeroja Sûriyê de? Rastiyeke yanî gava ku Serok Mesûd vê gotinê dibêje ew ji kesê bêtir ê ku desthilatdarê îro ku rê nade ku siyasetek kurdî yekreng bi awakî bi hevbeş bi hevdû re bê meşandin ev tiştekî berbiçav e. Ji ber wilo jî berpirsyariyê ji ana di destê PYD'ê de ye heger Ku Kurd nikaribin vê devera ku mayî di destê me de ku em karibin biparêzin û em karibin rolek xwe di paşeroja Sûrî de bê, wek hûn dizanin dibe ku demek nêzîk dê dest bi danûstendinê ku li ser destûra Sûrî tê danîn û vaya qonaxa herî giring e di dîroka Sûrî de û guhertinê de. Ji bo wilo jî Kurd divê bi yek helwest bin, bi hêz bin û karibin berjewendiyê miletê Kurd û divê di paşeroja Sûrî de garantî bikin û bi cî bînin. Yanî ev erkê. Enekesê wê karibe di riyên gerên xwe diplomasî mafên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê biçespîne û rola Kurdan di wê derê de bisepîne. Ez dibêm ji bo ku em hebekî wilo gelkî xwe meseleyê gelkî tarî nenerin, Sûrî venagere Sûriya berê, Sûriya navendî di baweriya min de mir û derbas bûye qonaxa hanî de. Îro karê ku tê kirin di bin navê hêzên navdewletî de ne û yekîtiya navdewletî de ye. Ji bo wilo jî wê dibe ku dem hebekî dûdirêj bike û wextê bistîne, ev haya jî rastiyeke ber bi çav e. Lê çîroka ku mafê miletê Kurd bêmaf ji hundirê vê vê dewleta hanî dê bêpar bimîne, ez gelekî zehmet dibînim û encamena nûştimanî ji destpêka şoreşê de heta îro de di warê diplomasî de û di li hemê ku kongrê ku hatine girêdan ji bo rewşa Sûrî de û bi taybet wek berdevkê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûrî de ji erkê wê û wajibê wê xwe di van qonaxê bê de bêtir bihêztir bike û xurtir bike û kesê xwe û miletê xwe li dora xwe bêtir bicivîne da ku karibe mafê miletê Kurd li gorî karîna xwe û derfetê ku bi dest me derkeve û diplomasiya ku hatiye kirin û razîkirina bi dewletana û her xwe bêguman berjewendiyê van dewletan in jî. Divê em jî xwe bidin xuyanêkirin ku em karin berjewendiyê van dewletan biparêzin û em karin tiştê ku ji me bê xwestin wek encûmen em bi kar bînin. Lê em jî her û divê em bêguman em tekeziyê bikin li ser mafê miletê Kurd û nenavendiya dewleta Sûrî ya herî Dîge û wê bi xizmeta me û Sûriya tevî bike. Birêz Enwer Naso, siyasetmedar ji Almanya gelek spas ji bo beşdarbûna te.